Menê Niştîmanî Kurd li devera Girkê Legê û bi hilkefta bîranîna şehîdên raperîna dozdehê Adarê serdana mezarê pênc şehîdan dikir û li bîrtanîn wekû simbola azadiyê. Wê serdanê dest pê kir ji gundê Girzîro mezarê şehîd Comerd Mişo. Em spasiya Meclisê Meclisê Wetanî dikin ku ev roja dozdehê Adarê kira roja şehîdê Kurd. Em spasiya Viqa Elemê ku hatî em me xwe ji wa ji bîra kir û em gelekî bi şehîdê xwe serbilind in şehîd Comerd û em hemû ser rêya wan e û xelkê Girzîro bi taybet gelekî em bi wa serbilind. Paş ra serdana mezarê Delîl Hiso dibû û wê malbatê bi gul û aleya Kurdistanê pêşwaziya ENKS'ê ya Girkê Legê û serkirdatiyên partiyan dikir. Em bi weke malbata Şehîd Delîl em xêrhatina we tev de dikin û em spasiya amadebûna we dikin. Ev amadebûna we wefadariye ji xwîna şehîda re û em xwîna vî şehîdî li miletê Kurd û Kurdistanê û Serokê Netewî Mesûd Barzanî pîroz dike. Li gundê Gêrê birayê şehîd Mihemed Reşîd Ehmed kêfxweşî û spasiyê xwe araseyî mêhvanan dikir. Ne ku nû ji ber ez birayê şehîd im, em hemû jî ser rêbaza Barzanî em digene hevdu û tev da ser serê min û bavê me hatin, şehîd şehîdê we ya, ser çave hatin. Paş re wê şandeyê serdana mezarê Besam Xelef li gundê Gir ziyaret dikir û bavê şehîd wiha ev roj dinirxand. Bîranîna we bîranînê we dikin bi taybetî Meclîsa Girkê Legê a Xwecihî û em gelekî em gelekî spasiya we dikin û em ne poşman in gava em îro dibînin em şehîda din ev şehîdê ku xwîna xwe ber xaka welatê xwe de dirjênê ber şeref û namûsa welatê xwe de û em bi wa şehîda jî ser bilind in û em soz didin em ê pey rêbaziya Barzaniyê nemir bin heta ku dibe ber xwîn laşê me de heye. Dûvre wê şandeyê serdana mezarê Şehîd Tîrêj Murad dikir li gundê Helaq ya girêdayî bi navçeya 40 Exe ve û dihat pêşwazîkirin ji aliyê gundî û malbatan ve. Va pakrewana bi xwîna xwe rijandin û lokirin ji Efrîn heta Dêrikê kursî bin rejîma Beşar û Be'siya de hejandin. Em îro wek Encûmen, Encûmena Kurdî, em soz didin û biryar didin ku em xwîna va şehîda ji bîr nekin heta mafê gelê Kurd û Kurdistanê. Raperîna dozdehê Adarê ya 2004 an dibû bengeha serpêhatiyê ji tevgera Kurd û miletê Kurd re li Kurdistana Sûrî û rêzgirtin ji wan qurbaniyan re milet bi tevayî ev dibû 12 sal her berdewam e bi serdana pekrewanin xwe. Ji gundewarê Girkê Legê, Birzan Hisên, Ark.